Where will you be traveling to? Tokyo. Would you like to book your return flight? No. You don't care anymore. About what? Anything. It's like you've settled on some lesser version of yourself. Daristana bêserûbinî. Piştî trajediyek ti serê Arthur Brennan re derbas dibe, derdikeve rêwîtiyekê û berê xwe dide daristaneke ku li çiyayê Fujiya Japonyayê ye. Are you lost? I gotta find a way out. This forest is what you call purgatory. Ev daristan bêserûbine û kesên ku riya wan li vê daristanê derbas dibe jî zû bi zû nikarin vegerin û li vê daristanê wenda dibin. My wife. She's why you're here. Why can't you just be happy for me? Because I'm too busy feeling bad for myself. Do you love her? More than anything on earth. What changed? Arthurê ku dilê wî gelekî bi kul û derde, piştî tê vê daristanê ferq dike ku ew li vê daristanê bi tenê nîne. Li vê daristanê rastî zilamê bi navê Takumi Nakamura tê ku ew jî li vir wenda bûye. Ev her du zilam li vê daristanê ku bêserûbine, li jiyanê dimînin, dev ji kuştina xwe berdidin û hêviyên xwe li jiyanê girê didin. Senaryoya filmê ji aliyê Chris Sparling ve hatiye nivîsîn. Di rolên serekê de jî Matthew McConaughey, Ken Watanabe û Naomi Watts cih digirin. I love you. 똥모, 이거 농담인데 배가 고장이 나 소리 남조선으로 흘러간다면 어떻게 할 거야? 움직이지 마! 지금 여기 올 때까지의 일들 여기다 다 써요. Tor, namçûl bûye ku bi eslê xwe ji Koreya Bakurê li gel malbata xwe li sînorê Koreya Başûr li bajarokeke piçûk li qeraxê çem dijîn. Nam li sînorê ku her du welatan ji hev ve diqetîne, masiya digire û çi qas rewşewana aboriyê nebaş be jî bi jina xwe û keçika xwe re jiyaneke bextewar didomînin. 내일 다른 곳으로 이동하는 척 하면서 명동에서 풀어줘. Muhafizên ku sînor kontrol dikin jî, ji ber ku namnas dikin, dizanin ku nam nareve sînorê din. Lê belê rojekê ji ber ku tora wî li motorê li hev dikeve, keştiya wî ji kontrolê derdikeve û derbasî aliyê sînorê Koreya Başûr dibe. Namê ku guman jê dikin, sîxur an jî penaber e, li wê derê li ser wî lêpirsîn û îşkenceyên giran tên kirin. Nam dixwaze vegere ba malbata xwe, lê piştî ku wî teslîmî welatê wî dikin, êdî jiyana wî mîna berê nabe. Senaryoya filmê ji aliyê Kim Ki-duk ve hatiye nivîsîn. Di rolên serekê de jî Guwa Choi, Lee Won-jin û Yang Min-lee izin. Chili pop pop pop, chili pop pop pop. Oh, Popper Jane, Poppy Rock, Popper Jane, Poppy Rock. Nobody got dilele. Oğlum o senin dediğin hani yine hüppap taze gibi bap rap lan. Davet û dîlan û em her du. Salih û Gurkanê ku 6 sal berê têkiliyên wan bi mafyayê re çêdibe, ji aliyê mafyayê ve li dawetê wan wek stranbeş tên xebitandin. Hayır nedir yani? Ben İsmet. Gürkan. Salih! Anacığım lan yürü git. Siz kimsiniz bebeğim? Veresiye defterimin az solistleri gelmiş. Diyar düğün salonu. Bağcı. 6 yıldır bize müzisyenlik yaptırıyorlar mafya düğünlerinde. Salih ji bo ku bi heskiriya xwe re bizewce, dixwaze ji mafyayê veqete, ji bo vê yekê jî ew û kurmamê xwe Gurkan şertekî mafyayê qebûl dikin. Nasıl bir işe karıştınız oğlum İsmet abi ki? Kendisinin yüzünü görmek hiç nasip olmadı. Uçuyor abimiz. Nasıl uçuyor lan? İyice bebek korkut hikayelerine döndü ha. Polise gitmeyeceğinizden emin olmam lazım. Li gorî şertê mafyayê li daweta ku diçine, divê karmendê mehrê birevînin. Ev her du hevalên ku bi neçarî vê peyûrê qebûl dikin, gelek tiştên ji hev balkêştir tê serê wan. Ne yapalım abi? Aynı. Gençler konuşmamız gereken şeyler var. Abi sen ne hırslı adam mısın ya? Resmen içinden izleri ya çıktı. Yardım. O çekyatta ne vardı? Derhêneriya filmê Selçuk Aydemir dike.
Senaryo jî dîsta ji Aliye Selçuk Aydemir ve hatiye nivîsîn. Takılarla birlikte onu taşıyan kişinin kaçırıldığı Di kadroya filmê de Murat Cimcir, Ahmet Kural, Rasim Öztekin, Ayhan Taş û Şinasi hene. Görevli memurlar işlem yaparak mevzuatın gereğini yerine getirmişlerdir.